Kurd dibêjin bi kwîra re yan bi kora re nan dixwe. Nan dixwe. He, kora re nan dixwe. Erê erê yanî ew li ser ser camêran yanî camêre yanî gelek tiştê yanî tu pê nikanî yanî tu çi meseleyê werekî tu pê nikanî yanî tu çi jê dixwazî ji te re ji te re naynê cî. Îcar tu dişînî tiştekî gotinê xwe ne cî ne rast in 100%. Dibê mesela cem me dibê çi dibê law finê kes bi bi kora re naxwarî yanî ku te bi kora re naxwar mana xwe kes bi te nikane yanî êdî tu wek di cem me dibê filanî şûştê ye yanî kes pê nikane yanî tu bi çi awayî werî ber tu tu netîceyê nabînî tu netîceyê bi dest xwe naxînî ew mesela va ye. Dirbêsiyê dibê çi? Ew kesek gelekî ji xwe razî û îctîhadata dike daîmen tim û yanî ez jî yanî nefsa fikra birayê Xalid e nefsa fikrê ye eyn yanî yek çawa di rê nikare pê daîma xwe xelas dike me wextê dibê bi kwîrar nan dixwe yanî ana karim meselen bi kwîrar yanî em ê eyn bi ser çîrokê bêjin kwîr in wana wê kari goş ber viya rake bixwe kari bilxura xwarina viya bixwe ber gişî bixwe kes wî nebînî jî femêrik ser ê jê hat ser ê jê hatî dibêje di nav miletekî de ew milet çiqas jê hatî bî jî nikarin pê fe ev e.